Ez xelkê Şingalê me. Doh dewleta Tirk û hevkarê xwe êrîşeke ser ragihandinê ser qenatê me yê Çira TV û radyoya dengê Çira anî. Ew qenat jî çûbûn alê Şingal ji ber sisê heşt nêzîng bû. Ji ber ev qetil'amê serê me hatî bêne xweyakirin biraya giştî re dewlet zanibin çi serê Şingal hatiye xelkê Şingalê çi qetil'amê re derbas bû. Bes dewleta Tirk û hevkarê xwe êrîşeke ser ragihandina anî yanî destûrê de însanetiyê de nayê êrîş bêne ser ragihandina ji ber ragihandin rastiyê xweya dike rastiyê diyar dike. Kî çi hate serê Şingal rastî de dertanî yanî bêjim te derbey qenatê çira TV û radyoya çira me ti qenatî Êzidiya ne te ti qenat me ne te dengê Êzidiya gihandiye raya giştî. Em vê êrîşa hatî ser ragihandinê em bêjin em qebûl nakin em bi radyoya xwe re ne em bi çirayê xwe re ne em bi kenalê xwe re ne em ti care qebûl nakin wek xelkê Şingal êrîş bêne ser Radyoya me û ser qenatên me Şingal de. Bimre xiyaneta Barzanî! Bijî berxwedana Şingalê! Îsanek nikare tirayê Êzîdxanê va mirînê bimire xiyanet. Êzîdxanê, Ketiya zîndanê, ketiya meydanê ev 1400 sal e. Di nav destên dînsiza de bi hawar û nale nala ne carekê ne jî deha ev 74 cara nemana te bûye xewna vê carê bargiranê bes se te şawîrî xwe gast kirîbû cînarê te dostê te hemwa jî kwîrkirina te xwest. Bimre.